Li gundê Kokanê yê ser bi navçeya mabata ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve çekdarên El Hemzed girte ser gund da ku welatiyên Kurd ji gund derxînin û Ereban dişûna wan de bicih bikin. Lê hevgirtina şêniyên gundê Kokanê tevî rastî berdana gule û fîşekan ji aliyê çekdarên Hemzed ve hatin hişt ku ji biryara xwe vegerin. Ji dereke taybet ji dezgeha arkêra ragihand ku girtina ser gundê Kokanê mebet jê derxistina ciwanê bi navê Mihemed Cemîl Hemîd ji malê apê wî bû, da ku Ereban di heman malê de bicih bikin. Lê ciwanê Kurd bi cihêştin û radestkirina mala apê xwe yê derbider radkir, lewman nakokiyek devkî navbera wî û çekdaran de çêbû. Piştre, ji ber rojbûna çekdaran ji derxistina ciwanê Kurd, xelkê gund li cihê bûyerê kûm bûn û piştevaniya Mihemed kir. û hewildan berê xwe bidin navenda encûmenê û giliyê xwe pêşkêş bikin. Lê ew yek bi guleyên zindî bersiv hate dayîn û li ser rêbenda gund heman çekdaran hejmara Kurd birîndar kirin. Ji alê xwe ve rêxistina mafê mirovan da zanîn ku ji bilî xwediyê mal Mihemed Cemîl ku rastî eşkenceyeke tund hatibû, ji bilî wî neh welatiyên Kurd di nav wan de jin û kesên bi temen jî hebûn bi fîşekên çekdaran birîndar bûne ku navên wan jî ev in. Mihemed Bataliyê 6 salî herwiha Henan Misto û Zeyneb Hemîd di lingên xwe de birîndar bûne. Nezîr Hiso di guhê xwe de birîndar bûye. Husên bavê Husên di laşê xwe de birîndar bûye. Hesan Mihemed rastî şikandinê hatiye. Herwiha her yek ji Elîfe hevjîna Mihemed Arif Mihemed û Emîne hevjîna Mihemed İbo û Cemîl Umer bi guleyan birîndar bûne. Ji dera taybet tekez kir ku destêwerdana berpirsên Turkan hişt ku pirsgirêk çareser bibe û kesên birîndar bûne ji bo nexweşxaneyên Tirkiyê hatin veguhestin. Laliyekî din li navçeya Cindirêsê jî gireveke kar an ku îdirabek ji bo şehîdkirina Silêman Tobal çêbû ku welatiyê navborî bi guleyeke bêserûber di dema pevçûnên çekdarên Şerqî û Ehrarê Şam de di 29 Gulanê de rodabû jiyana xwe ji dest da. Hevgirtina Kurdên gundê Kokanê û gireva Cindirêsê yekem karveden ji kiryar û binpêkirinên çekdaran re tê encamdan û her du bûyer bi serbilindî hatin behezkirin û dengvedaneke bihêz li Rojavayê Kurdistanê û di nava çalakvanan û torên civakî de cihê xwe hêşt û belav bû.